Bahwermendî bê mêj û lavan wek wê darê ku bê av e. Wê darê ku tu av nadê wê dara hişk dibe û diçelmisê û paşê fêdê wê namîne. Jiyanê mirovî bahwermend jî li ser bingehê mêj û lavan û dandin istandin bi Xwedê re hatiye avakirin. Hew bahwermendî ku mêj û lavayên wî bi Xwedê re tinebe û dandin istandinê wî bahwermendî berdewamî bi Xwedê re tinebe, hew bahwermenda mîna wê darê hişk dibe diçelmise û diweste. Belê, îcar rojên îro bahwermend pir ketine rewşik westayî, ketine rewşek bêhêvî. Hew jî ji çi hatiye? Ji kêmbînê mêjê, kêmbînê dondin istandinê bi Xwedê re. Ji ber ku çavê tiştinê der dûrê me rojê îro çê dibin, ge agir dero ketiye, ge baran lê dike, yanî av bilind bîye. Erê ge firtene radibin ge yanê der dûrê der der dûrê me tevoyî nûçe dî nûçe îtê yanê xeber dî xeberê îtê. Demê hew nûçe dî nûçeyê îtên û tu guhdarî vê nûçeyê dikê tu guhdarî vê nûçeyê dikê. Demê tu guhdarî vê tiştino dikê mêjî te hizî te bi wê tiştino mijûl dibe. Demê tu bi wê tiştino mijûl dibê, nirînê te li ser Xwedê dadikeve. Nirînê te li ser wî tiştino tê girêdan. Demê nirînê te ser wê tiştino tê girêdan, tu ji Xwedê qeyb dibê. Tu ji Xwedê qeyb dibê û mêkirin cem te kêm dibê. Tu ûs nabê rabê mêşkê, tu ûs nabê bi Xwedê re denkê, tu ûs nabê rabê pirtûkê xwe vekê. Dawiyê tu digînê astekê yanê tu digînê cîkî, tu digînê cîkî ku ortaqê tu naxwazê mêşkê, tu naxwazê bi Xwedê re denkê, tu naxwazê pirtûkê xwe vekê. Ev tişt sedemê xwe çi ye? Sedemê xwe tiştî der dûrê te çê dibê bendûrê digînê jiyano te ê giyanî, ê canî, ê nefsî yanê Bendûrê digînê jiyanê te tevayî. An jî hencaro jî tu xwestekekê dixwazê ji Xwedê û wê xwestekê jî tu rok, didu, sisê, heftok, didu tu wê xwestekê ji Xwedê dixwazê. Demê wê xwesteko jî nayê cih dîsa tu diwestê, tu paş de vedigere. Belê. Îcar ev tiştgî çê dibin sedemê xwe çi ye? Sedemê xwe ku nirînê te ne di cidoyê tim li ser xudan. Yanê der dûrê te ey tişt çê dibê, gizgizi çê dibê, tu nirînê xwe dînê ser wê gizgizino li cem te behwerî kêm dibê. Belê îcar ku em ê niha sekin Rûmiye. Roma, pirtûka Romahî, beşa 12 û jimara yek. Ka em ê sekin Pawlos ji me re dibê çi di vi derê de. Jiyana nû ya bi Mesîh. Ji bo vê yekê birano ez ji ber rehma Xwedê ji we hêvî dikim ku hîn bedena xwe wek goriyeke zindî, pîroz û ji bo Xwedê meqbûl pêşkêş bikin. Perizîna we ya ruhanî ev e. Pawlos di vi derê de ji me re hewl dide. Dibê ez ji dilovaniya Xwedê ji we dixwazim ku hîn bedenê xwe wek wê gorî, gorî yanê wek qurban yanê wek qurban. Yanê ji me hêvî dike bi dilovaniyê Xwedê dibê bedenê xwe wek qurbanekî pêşkêşî Xwedê bikin. Ji ber ku demê tu bedenê xwe wek qurbanekî pêşkêşî Xwedê dike, wê çixnê Xwedan di jiyanê te de dixebite. Lê demê tu bedenê xwe wek goriyeke zindî yanî wek qurbanek xweş, qurbanek ne mirî qurbanek xweş yanî tu xweş î û tu bedenê xwe tê dikê bin destî Xwedê tu pêşkêşî Xwedê dikê. Demê tikê wê bedenê xwe jî Pêşkêşî Xwedê bike, dibe ku tu di mêjî de jî tu yanê îqna bê. Yanî cem te îqna hebe ku tu bi vî tiştî radibê, yanî tu tu bi wê yekê razî ye. Heger ku tu wê govê dovê tu bedenê xwe pêşkêşî Xwedê dikê û heger tu di mêjî xwe de tu pê ne razî, tu ne muqtenî, tu fêdê sûdê jê nabînê. Dawiyê li bo te hêvî wê namînê, bo te westandin çêdibe. Xêr e, ji ber ku tu wê govê dovê Tu yanî tu pê ne behwer e demê tu pê tu pê ne behwer e tişt çê nabe. Belê. Îcar di vi derê de jî ji me re tê xuyakirin dibê bejnê xwe, bedenê xwe wek qurbanek xweş, ne mirî qurbanek xweş pêşkêşî Xwedê bikin. Îcar demê tu pêşkêşî Xwedê dikê di vi derê de çi tê tu tê dikevê govê Mêkirinê ti tê dikevê cî dondin û sondinê bi Xwedê re. Belê, ji ber wê yekê me got behwermendî bê mêj û dua wek wê darê bê av e. Belê, ji ber ku wek çawa em her roj bi hewcedariyê avê ne, bi hewcedariyê xwarinê ne, wisa bejnê me, wisa rihî me, giyanî me her tim, her deqe, her sane, her roj, her mehe, Her tim hewcedariyê ku em ji giyanî Xwedê tije bibin. Tijikirin jî çawa çêdibe? Bi xwendinê gotinê Xwedê, bi mêj û lavan, bi stranan, bi lavêjan, bi dandin û standin bi Xwedê re. Û ev yek jî berdewam e. Yanê heta ku em hildikişin ezmên hev tişt dibê di jiyanê bawermend de her tim berdewam bibe. Belê îcar û gu çi paşê gu perizîna we ya ruhanî ev e. Ha îcar yanê karî me yê ruhanî ku ji bo tim ezman li ser me vekirî bê ku tim giyanî pîroz di nav me de şên bê, di nav me de geş bê û tu tim dagirtî bê bi giyanî pîroz ji te tê xwestin her tim mêj û lavayê te Berdewam bê bi Xwedayê jîndar re. Belê, ji ber ku ew xwarinê te yê giyanî ye. Wek xwarinê te yê bedenê av, heger av û xwarin ji bedenê te kêm bibê, tu diwestê, tu re'h dibê, tu birçî dibê, tu diwestê. Lê demê tu avê vedixê, tu nên dixwê, li ba te geşayî çêdibê ji nû ve. Hêj çêdibe tu radibê ser lingê xwe. Wisayê jî xwarinê me ê giyanî em her tim bi hewcedariyê wê ne. Em ku gotinê Xudan her tim bixwînin û her tim ku çavê me li ser Xudan bê, dandin û standinê me bi wî re hebe. Û ji bîr meke demê tu wê govina davê gerek tu muxtenî bê, gerek cem te behwerî bi wî tiştî hebe. Heger cem te behwerî kirine ku tu pê radibê an demê tikî herê dehe deqan an nîv saetê an saetekê bi Xwedê re rûnê vê re denkê. Heger ce tu tu vî tiştî ne muxtenî e, heger îqna cem te bi vî tiştî tine ye, wê saetê me re bi Xwedê re rûn mene. Ji ber ku heger tu ne muxtenî e tu tikî herê rûnê, tişt di jiyanê te de çênabe. Dawiyê tu ji xwe xêli jî dibê. Dawiyê tu ji xwe xêlê dibê tu diweste. Xêr e ji ber ku tu govikê dovê tu pê tu pê ne muxtenî e. Îcar bi dilekî sadiq, bi dilekî dilsoz yanê ji dil de ku tu bi îradê xwe ku tu wî tiştî dixwazî. Yanê tu bi hewcedarî wî tiştî ye. Demê ku ku bi rastî ji dil de tu wî tiştî bixwazê wê çaxnê guhartin di jiyanê te de çêdibe. Û Xudan dest pê dike ku guhartinê di jiyanê te de çêbike. Belê, îcar hev tişt girîng in ku em balê xwe pê dine. Min xwest bi vê gotinê biçûk ez bara par vebikim û ez birayê we Azad Kûse Barovî.